Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Em ê her hefte têgînekê pêşkêş bikin. Vê hefteyê em ê li ser wate û girîngiya têgînê bi xwe bisekinin. Rêber Apo hem ji bo ku sîstema me ya fikrandinê kûr bibe, hem jî jiyan were asta fêmkirin û dahûrandina rasttir. Pêwîst dît têgînên em bi kar tînin ji nû ve werin pênasekirin. Wekî sebebek din jî bi taybet li ser têgînên zanistî yên ku ponijandinê kûrtir dikin, berevajîkirineke bi zanebûn heye. Ev jî ji aliyê sîstema desthilatdar û dewletparêz ve pêk tê. Bi taybet jî sîstema netew-dewletê vê bi şeklekî plankirî bi zaneyî pêş dixe. Lê wekî dîrokî jî di hemû sîstemên dewlet û desthilatdariyê de xebateke wisa heye. Sîstema modernîteya kapîtalîst ev gihandiye asteke pir li pêş. Hundirê hin têgînan hatiye valakirin. Hin têgîn hatine beravejîkirin. Têgîn derxistine derveyî wateya wan. Di vê babetê de lazim e mirov têgînên hatine beravajîkirin hem sererast bike hem jî têrker bike. Ji bo ku em karibin asta xwe ya fikrandinê pêşdetir bibin, bi pergaltir bihizirin, hevdu baştir fêm bikin, jiyana azad hê zanetir û rêxistîtir pêş bixin, ev lazim e. Di vê çarçoveyê de Rêber Apo li ser gelek têgînan rawestiya. Di guhertina paradîgmayê de çarçoweya têgînî ji nû ve nirxand. Bêguman bi guhertina paradîgmayê di sîstema fikrê de, wekî felsefî di perspektîfê de, di warê xeta îdeolojîk polîtîk de guhertinên girîng pêk anî. Guhertinek bi kok tê de kir. Lê di van guhertina hemûyan de ji nû ve nirxandina têgînan, pênasekirina rast û bi taybet jî rizgarkirina ji berevajîkirinan roleke girîng lîst. Rêber Apo di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya neteweya demokratîk de, di beşa çarçoweya têgînî û teorîk de, bi van nirxandinan mijara alozî û çareseriya di têgînan de ronî dike. Teorî û têgînên bingehîn ên civaknasî bi kar tîne. Heta neyên pênasekirin, zehmet e ku şîroveyên manedar bêne pêşdebirin. Civaknasî di mijara xwedanasînê de jî ne xwediyê fikreke hevpar e. Di her qada her zanistê de krîz hene. Lewma di rewşeke welê de xwestina hukmên vebirî di qada civaknasiyê de hewldaneke manedar nîne. Ya pêdivî pê heye, pênaseyeke rast a diyardeya civakî ye. Ji bo naskirina civakê ji texmînan jî wêdetir dahineheveke agahiyan a manedar di asta herî jêr de ye. Mirov çiqasî hewl bide civakê nas bike, mirov bi paradokseke welê re rû bi rû dibe, Nezanîna mirov ew çend kûr dibe. Civak di pêşketina mirov de çiqasî diyarker be, li pêşiya pêşketina mirov jî ewqas asteng e. Paradoksa civakî ev e. Qaşo ferdê azad ê lîberalîzmê yê ku takekesîtiyê kûr dike û ferdê ku komînetiyê ew bi hişkî girêdaye. bi pîvanên heman rengî berevajî ye û bi tenê serê xwe ji jiyanê hatiye qewitandin. Mirov bi ferdên bi vî rengî nexweş nikare civakê bide naskirin. Mixabin mirovatî heta roja me ya îro ji bandora van her du rewşan xelas nebûye. Bi vê paradoksa civakî mirov çiqasî dikare zanistê bike? Ev mijareke têra xwe li guftugoyê vekiriye. Ji bo zanist were kirin, şertê bingehîn mejî ye. Ew jî bi tenê bi cîvakê bi ziman dibe û ber bi qonaxeke pêş xwe çeng dike. Lê çawa ji wê qonaxê bihurî, dîsa hebûna cîvakê pêşiyê lê digire. Bi vî awayî diyardeya heqîqetê têra xwe îzafî dibe. Tam jî di vê noqteyê de mirovê bi baweriya dogmatîk an jî fikra hişk dixeniqe. Mejiyê wî ji ruhberên herî paşvemayî jî bêhtir bêhis û korfêm dibe. Wexta ku mirov berfirehbûna civaka dogmatîk li ber çavan bigire, îzafiyeta zanistê gelekî xwe dide hîskirin. Tevî ku ne pêkan e mirov bi tevahî ji paradoksa civakî bibihure jî, dikare hinekî jê bibihure û xwe bigihîne asta zanînê. Di vê rewşê de mirov herî zêde dikare derbarê jiyanê de bibe xwedî agahî û zanînê. Jiyan, weke xwezaya li xwe serwextbûyî, dikare mirinê bê mane bike. Şerê zindiyan ê zêdebûnê, xwe xwedîkirin û bergiriyê kengî dikare bisekine yan jî bi encam bibe? Eger em pirseke bi vî rengî bikin, diyar e ku wê bersiva wê ya herî bi zanîn wiha be, Kengî xweza li xwe serwext bibe. Em ji vê re dikarin gerdûnîtiya dawî bibêjin. Her çiqasî hûn bifikirin ez ketime nava kirdarîparêziyeke giran jî, ez dikarim bibêjim her tiştê xuya dike, tê zanîn û hîskirin bi mirovê îzafî bi sînor e. Ji lewra xwezayeke bi vî awayî li xwe serwext dibe, cihê giftigoyê ye ka çiqasî pêkan e ku gerdûnîtiya wê were temsîlkirin. Lê li derveyî mirov ê weke xwezaya li xwe serwext bûyî, hebûna gerdûnîtiyekê cihê guftugoyê ye. Li derveyî aqlê mirov ê weke xulaseyeke zindiyên dinyayê ye. Gerdûn çiqasî li guftugoyê vekirî be, ev aqlê mirov bi xwe jî çiqasî temsîla gerdûnê dike, dîsa ewqasî li guftugoyê vekirî ye û mirov dikare bibêje Bi vî awayî em dîsa dikevin nava paradoksekê. Lê dora tevahiya çarçoveya heqîqetê bi vê paradoksê hatiye pêçan. Ji vê encama divê mirov derxe ev e, karektera îzafî ya zanînê ye û têkiliya wê ya xurt bi xwezaya civakî re ye. Ji lewre mirov dikare ji krîza di cîhana zanistê de bi mitalekirina li ser xwezaya civakî û têkilîdanîna wê ya estetîk, exlaqî, rast bi xwezaya yekemîn û sêyemîn re bibuhure û ew jî dîsa îzafî dibe. Ji bo ku em karibin bi heman zimanî biaxifin, li gel wateya wê heman têgînê bilêv bikin, em lîteratura Apocî lê bikolin û bi rêka van têgînan erkên xwe yên avakirin û parastina modernîteya demokratîk bidomînin. Vê hefteyê em li ser girîngiya têgînê sekinîn. Her hefte em ê bi têgînekê cuda li pêşberî we bin. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.